Mizgefta Merwaniyan a di nava navçeya dîrokî ya Diyarbekirê Sûrê de nêzîkî 1000 sal e hebûna xwe diparêze, bi motîfên xwe ên bedew û bi heybeta xwe hatiye heta roja me. Mizgeft ji navê wê jî diyar e ji aliyê Merwaniyan ve hatiye avakirin. Yek ji taybetmendiyên vê avahiya cawaz ew e ku yekem avahî ye di navenda Diyarbekirê de wek mizgeft hatiye amadekirin. Di navendê de mizgeftên ku ji mizgefta Merwaniyan kevintir in jî hene, lê ew mizgeft berê dêr bûn, paşê wek mizgeft hatine bikaranîn. Mizgefta Merwaniyan ji destpêka xwe ve mizgeft e. Pisporê dîroka Merwaniyan Doktor Arafat Yaz dibêje, Mizgefta Merwaniyan diyariyek rengîn û hêja ya Merwaniyan e bo alema Îslamê. Mizgefta Merwaniyan di 1056 de ji aliyê Nesruddewla Ehmed bîn Merwan el Kurdî ve hatiye çêkirinê, bi destê wezîrê wî Ebû Nesr Muhammed bîn Muhammed bîn Cehîr ji destê wî de hatiye çêkirinê. Merwanî wexta ku bêjin bi çi xwedane nîşandar, bi çi pêşketine, meriv kare bêje bi avahiya xwedane nîşandan, yanî li ciyê ku lê hakim bûne li her alî meriv dinêre pira çêkirine û kelha çêkirine, di kelha de kelha nû kirine. Merwaniyan girîngiyeke mezin dane çêkirina mizgeft, medrese, pir û her wiha gelek cûre avahiyên din ê dîrokî ku mizgefta Merwaniyan de jî xuya dibe bi mîmariyek bedew û bi motîfên rengîn hatiye xemilandin. Lê ji dîmenên mizgeftê yên berê û yên niha tê fêmkirin ku dîmenê resen ê mizgeftê hatiye guhertin û rastî destêwerdanek xelet hatiye. Doktor Arafat Yaz dibêje di rewşa xwe ya resen de mizgeft ji dîmenê niha cudahiyên xwe hene. Restore kirine lê ne bi şiklê resenê wî, orjînalê wî ne şaş bim hatiye restore kirin. Lewra meriv li wêneyê kevn dinêre, wêneyê ku di dora 1930 hatiye kişandin, yanî qata jorê xuya nake, ciyê ku em ana li vê derê ne, evê qatê xuya nake. Û der û dora wî jî meriv lê dinêre cuda ye. Yanî mescîda orjînal qata binî ye. Wisa xuya dike qata binî ye lê qata binî jî meriv lê dinêre ew jî gelekî hatiye xerakirinê. Di mizgeftê de gelek remzên dewleta Merwaniyan jî hene ku sedema çêkirina şêr ya ser dîwaran ew e ku ser alaya Merwaniyan jî wêneyê şêr heye. Taybetmendiyek din a mizgefta Merwaniyan jî ew e ku yekem mizgeft e li ser birjên Diyarbekir hatiye avakirin. Her wiha dîrokzan didin zanîn kîtabeya li ser rêzekevirên dîwarê derve ya mizgefta Merwaniyan hatî nivîsîn, Di nava kîtabeyên ser dîwarên mizgeftan de hatine nivîsîn de bedewtirîn û rêkûpêktirîn kîtabe ye. Ev dewlemendî û taybetmendiyên mizgefta Merwaniyan vê mizgeftê dixe nava mizgeftên taybet ên cîhanê de jî. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.